Qesîda Şevê, Henry Wadsworth Longfellow. Min bihîst çawa dixuşiyan cil û bergên şevê, rêş dikirin di seranserê dalanên xwe yî mermer re. Min bihîst dawên wê rêşîkirî pê ve bi ronahiya ku dihat dîwarên jor re. Min hest bi bûnewera wê kir ji efsûna wê ya şiyanê. Ji jorê te bi ser min de xûz bû, bûnewera şevê ya aramîbexş û semyanê hema bi awayek ku li ber dilê min ezîz bû. Min bihîstin dengên xweşiyê û kovanê di wê newa û ahengên curecure û nerm ku tijî dikin jûrên bêqedoşên şevê, şibhê şi'rên şairekî li mirinê bûyî germ. Ji sarincên hênikên hewa nîvê şevê giyanê min asûdetî vexwar. Kaniya aramiya nemir dikişe li wê, ji wan sarincên kûr dikişe bi lez û xar. Lêlê şeva pîroz, ji te hîn dibim xwe ragirim li ber çi tiştê ku mirov zeynan dibe li binê zemanan. Tu tiliya xwe datînî ser lêvên kovanê çer, ew nema dikin gilî û gazinan. Aramî, aramî, wekî Orestes dibilînim vê başkuriyê, bi şahperên fir û gerê dagêr be. Bi xêr bêyî lêlê babeta başkuriya bêna nîşana bedewiyê, lêlê şeva yara yaran, were li me xêr be.